Geçmişten günümüze unutulmayan mısralar 3. Arapçadan Türkçeye ve Kürtçeye tercüme Abdülaziz Hatip. Seqamul hirsi leyse lehu şifa'u ve da'ul cehli leyse lehu deva'u. Tamahkarlık öyle bir hastalıktır ki şifası yoktur. Cehalet de öyle bir derttir ki dermanı bulunmaz. Kulb û çavsorî nexweşiyek welî ye, şifa jê re tunîne. Cahilî jî derdek bê derman e. Sahib sadîqeke wehzer min mekaîdîhî, ferubbema şereqel însanu bil maî. Dostunla iyi arkadaşlık yap, fakat hilelerinden de tümüyle emin olma. İnsan bazen en iyi dostu temel ihtiyacı olan sudan bile zarar görebilir. Bi dostê xwe re spehî hevaliyê bike, lê tu cara bi timî ji xirabiya wî ewle nebe. Car heye însan ji ava herî dost û mihtacî jî zirarê bibîne. Ve rubbe qebîhetin ma hale beynî ve beyne rukûbiha illel heyâ'u. Nice kötülükler var ki beni ondan alıkoyan utanma duygusundan başkası değildir. Gelê tiştên kirêt hene ku yê men'a min jê dike fihêtî ye. Fekane fekane huwed-dewâ'u leha welâkin izâ zehebel-heyâ'u felâ devâ'a. Utanma kötülüğe karşı ilaçtır. Utanma duygusu gidince artık ortada ilaç diye bir şey kalmamıştır. Himberî neqenciyê derman fihêkirin e. Dema fihêkirin diçe derman jî ji holê radibe. Îza ruziqel feta wechen wiqahen teqellebe fil umuri kema yeşâ'u. Kişinin kızarmaz bir yüzü varsa artık kötülükten kötülüğe yuvarlanır durur. Heger rûyê mirovî bêfihêt be, ji ji kiretiyekê dikeve yekê din. Îza kunte za malin we lem tekun we lem teku za neda fe ente îzen wel muqti wel muqtirûne sewâ'u. Malın olup da hayır hasanatın yoksa senin yoksullardan hiçbir farkın yok demektir. Heger tu maldar bî lê ne xêrker bî, ferqa te û yê feqîr nake. Serâ'ul fetâ min dûni înfâqi mâlihi fesadun ve înfâqu serâ'i nemâ'uh. Malını harcamayan kişinin zenginliği fesat, hayır yollarında harcama, harcaması ise berekettir. Xerckirina dewlemend di rêya xêrê de ji malê xwe xercnekirina dewlemend di rêya xêrê de ji malê xwe xirabî ye, lê xerckirina maldariyê bereket e. Seahcibu annî usretî inde usretî ve ubrizu fîhim în asabtu seraa. Maddi sıkıntımı aileme hissettirmem, fakat varlığımı onlarla paylaşırım. Ez tengasiya xwe bi ehlê mala xwe xwe nadim zanîn, lê maldariya xwe bi wan re parve dikim. Zulmul xutubi iza iza decewne fema leha min gayri envaril uquli diya'u. Felaket karanlıkları zifiri hale gelince akılların ışığından başkası onları aydınlatıp dağıtamaz. Tarîtiya musîbeta dema reş û zulmet bûye, ji xeyrî şewqa eqila jê re ronahî nîne. Ve xellî enanel hadîsati li wechîha fe inne îtabel hadîsati enâ'u. Baş edemediğin hadiseleri kendi akışına bırak. Çünkü kaçınılmaz olaylardan yakınmak boşuna meşakkat çekmektir. Hadîsên tu nekaribî ji xwe vegerînî, dev jê berde. Çimkî zarîna ji tiştên bêçare meşeqetek beyhûde ye. Wela xeyra fî wuddî fî wuddî mri'in lem yekun lehu ala tûlî merril hadîsatî beqâ'u. Öyle bir kimsenin dostluğunda hayır yoktur ki, yıllar süren hadiselerden sonra bile devam etmesin. Dostîtiya kesekê dese kesekê de xêr tunîne ku ew dostîtî digel bûyer û hedîsên dûvdirêj dûvdirêjî dewam neke. Yuhibbul feta tûlel beqa'i ve innehu ala thiqati ala thiqatin ennel beqa'e fenâ'u. Kişi uzun süre yaşamak ister, oysa kesin olarak bilir ki ömür ne kadar uzun olursa olsun sonunda ölüm var. Bunun için zillet çekmeye değmez. Mirov emrê gelek dirêj dixwaze. Hal ew e ku dizane çiqas dirêj emir çiqas dirêj emir bike jî aqîbet her mirin e.